Bêrîvan Celal e. Em 8 Adarê li Rêber Apo pîroz dikin, li şehîdan pîroz dikin, li gelê Kurd tevahî pîroz dikin, li şoreşa jinê pîroz dikin. Em wekî endamê hêzê cewherî, em tevahî jinên şorişger, jinên di çiyan ber xwedayî, jinên di çeperê şer de 8 Adarê pîroz dikin. Em bi hêvî ne hîsal 8 Adarê bibe Roja cîhanî ji bo şoreşa Rojava ji bo şoreşa cîhanê. Roja 8 Adarê em tekra em li gelê xwe pîroz dikin. Em dixwazin gelê me, jinê me Kurd gît ser piyan bin. Çi jinê Kurd dibe, çi jinê dervayî ê ji jinê cîhanê giştî em dixwazin vê rojê pîroz bikin. Va roja jinên cîhanî giştî ye, ne a gelê Kurd tenê ye. Em dixwazin gelê me bi vê rojê kêfxweş bibe, tevlî çalakiyan bibe, tevlî qadan bibe. Tevlî civînan bibe ji bo roja 8 Adarê. Navê min Yaze ye, em ji bajarê Kobanê ne. Em 8 Azarê li jinê cîhanê em pîroz dikin. Li rengê Arîn Mîrkan de ku xwe kire sembola jinê cîhanê ku xwe teqand, em jî li wê pîroz dikin. Li Serok Apo, li girtê me heps û zîndanan Em giştî pîroz dikin, pîroz dikin, pîroz dikin û 8 Azarê li gelê Kurd giştî pîroz dikin.